Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev serê çend roja ye, heft heşt roja ye. Ji roja ku vê tofana hanêkê dest pê kiriye bi navê Aqta Tofanî. Ji wê rojê heta weke îro bi şev û bi roj bi bi teyara Bi tona bombe li ser birayê me yî Filistînî re, Gazelî re tê barandin. Bi ser zaroka re tê balandin, bi ser pîreka re tê barandin, bi ser însanê sivîl re tê barandin. Xaniyê wa têne xirakirin, bajarekê hate xirakirin. Bi sedan zarokê biçûçik hatine şehîdikirin. Elbette ev mesela hanêkê mesela temamê alema Îslamê ye. Xwedayê Teala dibe înnemel mu'mînûne îxwetun. Mu'min birayê hev in. Gerek e mu'min biratiya hev bikin. Birênin îro ev mesele ne mesela ehlê Filistîn e. Ev mesele ne mesela erdek e, coğrafyek e. Ev mesele mesela îmanê ye, mesela baweriyê ye. Mescidul Eqsa qibla me yê ewil e. Ji bo temamê Misliman e, mesela temamê Mislimanan ye. Îro birayê me yê Filistînî ji bo ku bi wê erdê ne, bi bebekê xwe, bi zarokê xwe, bi pîrekê xwe, bi mal û canê xwe li muqedesatê me xwedîtiyê dikin, li şerefa me xwedîtiyê dikin, xwe ji bo me parçe dikin, xwe ji bo me şehîd dikin, heyata xwe yê dinyayê ji bo me xira dikin. Misilman gereke vêna bi vî şeklî bibînin. Ev webalek e. Alema Îslamê gereke li vê meselê xwedî derkevê, li van misilmana piştek derkevê, xwedî derkevê. Em ê nikaribin hesabê vê bidin Xweda. Em tên îmtîhankirin bi birayê xwe. Pêxemberê Xweda dibê misliman birayê hev in. Hevdu bê alîkarî nahêlin. Hevdu bi hêviya neyara ve nahêlin, terkî nakin. Îro temamê alema kufrê bûye yek vücûd li ser serê birayê me top bûye. Zarokê wa dikujin, pîrekê wa dikujin, memleketê wa xira dikin, wa parçe parçe dikin. Em îro birayê xwe bi hêviya kafira ve, bi destê kafira ve berdin, sibey Xweda wê hesabê ji ve me bixwazê. Pêxemberê Xweda dibêje, Misliman birayê hev in. Ji bo xwe çi dixwazin gerek e ji birayê xwe re jî bixwazin. Ji xwe re çi naxwazin gerek e ji wan re jî nexwazin. Bê çilo em naxwazin em werin kuştin, mala me xirab bibe, namûsa me talan bibe, gerek em birayê xwe yê misilman re jî vê nakê bixwazin, em vê nakê jî hey ji wa hebin. Bê çilo em naxwazin em berçî bibin, zarokê me ji bê dermanî bimirin, gerek e em ji bo birayê xwe yê Filistînî jî vê nakê tefekur bikin. Em misliman in, Îslam dawa me hemiya ye. Îro alema kufrê hemî bûye yek vücûd, alîkariya siyonîsta dikin. Amarîka ji Amarîka tê, Îngilîz ji Îngiltere tê, Yûnanîstan ji Yûnan tê, bi tevlî gemiyê xwe, bi tevlî teyarê xwe açix açix dibêjin em li ba birayê xwe yê Îsraîlî ne û vê nakê nîşan jî didin. Ka alema Îslamê? Filistîn di nava qelbê misilmana de ye, di nava cografya misilmana de ye. Temamê cîranê Filistîn misliman in. Çima xwedîtiyê li va birayê hanêkê em nakin? Çima em wanakê bi hêviya kafira ve dihêlin? Xweda hesabê vê ji me bixwaze em ê çi bêjin? Ev meselekekî muhim e. Em di îmtîhanekî muhim de derbas dibin gerek e hişê me were serê me. Birayê me yê Filistînî izzeta me nîşanî me dan. Em ezîz kirin, dersa izzetê dane me. Zelîlbûna Îsraîl nîşanî me dan. Gerek e em ji vê nake îstîfade bikin, gerek e em ji vê cîhadê xwe mehrûm nehêlin, ji vê meqamê hem xwe mehrûm nehêlin. Em gazî temamê alema Îslamê dikin, temamê ulemayê misilmana dikin, vî miletî şiyar bikin. Gerek e ev milet li her derî bigihîje hevdû, dewlet bikeve hereketê de, munasebetê xwe gerek e kêlîkî berî kêlîkî bi Îsraîl re xurt bikin. Eger ku Îsraîl bizanibe misilman birayê hev in wê birayê me nekujê, wê zarokê me nekujê, wê erda me îşxal nekê. Ji bo ku di meyzênê em bêdeng in, em ne bi hev re ne, em ne ji hev re ne ev tişt tê kirin. Em bi vê bi vê halê xwe em dibin qatilê birayê xwe. Em bi vê bêdengiya xwe em dibin qatilê zarokê birayê xwe. Lewra eger ku em ne bêdeng bane wana wê ev nekiribûne ji ber wî qasî îro webalekî mezin li ser pişta me ye. Malê xwe bi canê xwe bi temamî îmkanê xwe gereke em li ba birayê xwe bin. Îro birayê me yê Filistînî bi malê xwe, bi canê xwe, bi zarokê xwe, bi temamê heyata xwe feda kirin ji bo vê dawaha û em li mala xwe bisekinin ev ne karê îslamiyetê ne karê biratiyê gerek em hişê xwe bidin serê xwe em wezîfa xwe bîne bîra xwe înşallah. Xwedê ji we razî be înşallah.